بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين الذين بذلوا النفس والنفيس في سبيل إعلاء كلمة الدين. بینەرێت ڕێزدار، سڵاوێت خودای مەزن و دلۆڤان سەر هەوە بن، ئەڤ دەمە و هەمی دەمێت هەوە پڕ خێر و خۆشی و بەرەکەت بن. ئەڤە خودێ تەعالا جارەکا دیتر ژیێمەدا ئەم گەشتی نەفئێ کل خەلەکە کانویش بەرنامێ هەوە بەرنامێ هەڤاڵن پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام. ڕێزداران، ئەت خەلەکا بوریدا ئەم دگەل هەڤاڵەکێ خۆشتڤیێ پێغەمبەری بوین عەلەیهی سەڵات وەسەلام. ئەو هەڤاڵ کو چەند خەلەکەکە ئەم خزمەتا وی ئیمامێ عەلیە خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن. ئیمامێ عەلی ئەوێ کول خەلەکێن بوریدا مە بەحسێ وی کری، ال خەلەکا بوریدا مە بەحسێ زانست و عیلمێ ئیمامێ عەلی کر. مە گۆت گەنجەک و جەحێلەک کو بەردەوام یەعنی مرۆڤەکێ زانا و مرۆڤەک یە تێگەهشتی، یەعنی مە گۆتی مەدینە العلم، یەعنی پێغەمبەر سڵاوت خوی لەسەر بی بێشتن ئەنا مەدینە العلمی، ئەز باژێڕێ عیلمیمە و عەلی بابها، ئیمامێ عەلی دەرگەهێ وی باژێڕیە. العلم و زانستی دا مە بەحسێ وی کر، الشجاعەت و زیرەکی و چەلەنگێ دا مە بەحسێ وی کر، الزهد و تەقوا و خودێ نیاسینێ دا مە بەحسێ وی کر، الڕۆژێ تەنگاڤیێ و نەخۆشیێ دا بطل المواجهە ات مەیدانێ دا مە بەحسێ وی کر. ئەڤرۆ هەکە خودێ تەعالا حەز کەتن دێ بەحسێ دوو سیفاتێ دیێ توی کەین. بەحسێ دوو تشتێ دیتر دکەین دێ بۆ خۆ پەند و شیرەتا لێ وەرگرین. ئەو ژی یا ئێکێ حەجێکرنا ئیمامێ عەلی بۆ شەهادەتێ، بۆ شەهیدبوونێ. شەهیدبوونا ئەت ڕێکا خودێ تەعالا دا شەوقا وی، ڤیانا وی. حەجێکرنا ئیمامێ عەلی بۆ شەهیدبوونێ ئەت ڕێکا خودێ تەعالا دا. یا دوێ دێ بەحسێ ثیقە و باوەریا ئیمامێ عەلی کەین ئەپ وەعدێ خودێ تەعالا. دێ بەحسێ ڤان دوو سیفاتا کەین. کانێ چەوا ئیمامێ عەلی ڤیانا وی و حەجێکرنا وی شەهیدبوونێ بوو و چەوا ئیمامێ عەلی ثیقە و باوەری و باوەریا وی ئەپ خودێ تەعالا، ئەپ وەعدێ خودێ تەعالا، ئەپ وەعدێ پێغەمبەری عەلەیهی سڵات وەسەلام چەند یا مکوم بوو. باوەریەکا مکوم کو پێدڤیە مروڤێ بسوڕمان ئەپ ڕاستی یەعنی بۆ خو چاڤی لێ بکەتن. دا جارا ئێکێ بەحسێ یەعنی ل دەسپێکێ دا بەحسێ شەوقا وی و ڤیان و حەجێکرنا وی بۆ شەهید بوونێ بکەین. ئیمامێ عەلی خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن پێغەمبەری عەلەیهی سڵات وەسەلام مزگینیا شەهید بوونێ دا بۆ ئیمامێ عەلی. ئەرێ مزگینی چونکی هین زانن سەحابیەت پێغەمبەری عەلەیهی سڵات وەسەلام دەما کو دگۆتنێ یەعنی هین دێ شەهید بن دەفوانا مزگینیا مەزن ئەڤە بوو. دبێژیتن لقد بشره الله لقد بشره النبي عليه الصلاة والسلام بالشهادة من قبل. پێغەمبەری سڵاوت خودێ لەسەر بن یعنی مزگینی دا بۆ وی یعنی بەرێ مزگینی دا بۆ ئیمام عەلی کو دێ شەهید بیتن. لەوما ئیمام عەلی چ جاران ئەڤە ژبیر نەدکرد یعنی چ جاران ئەڤ مزگینیا مەزن ژبیرا وی نەدچوو و هەردەم چاڤەڕێی ڤێ مزگینیە بوو کانێکیش ڕۆژ دێ ئێتن کو ئەڤ مزگینیە جێ خۆ بگریتن. ما چەوا دێ ئیمامێ عەلی خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن دێ ژبیر کەتن. چەوا ئەڤ مرۆڤێ بەتەڵ، ئەڤ مرۆڤێ چەلەنگ و شوجاع، ئەڤ مرۆڤێ یەعنی بەتەڵێ مەیدانێ دێ چەوا ڤێ مزگینیە دێ ژبیر. ما بیرا هەوە نایەتن ئەت ئێکەم خەلەک دا دێ ئیمامێ عەلی کر مە گۆتی ئیمامێ عەلی ئەو بوو ئەوێ کو ڕۆژە مشەخت بوونا پێغەمبەری عەلەیهی سڵات وسلام شەڤا مشەخت بوونێ دەما کو پەرلەمانێ قوڕەیشیا بڕیار دای بڕیار دای پێغەمبەر سڵاوت خودێ لەسەر بن تیرۆر بکەن پێغەمبەری سڵاوت خودێ لەسەر بن بکوژن ها لڤێ ڤێ شەڤا تەنگاڤ و نەخۆشی دا دۆرماندۆری ماڵا پێغەمبەری سڵاوت خودێ لەسەر بن یا هاتیە گرتن پێغەمبەر چیت و دەرکەڤیتن ئیمام عەلی دان تەشینا خۆ هێشتا یێ بچیکە و جحێلە و شنیکە دەسپێکا جحیلینیە یێ بەرهەڤە بۆ شەهید بوونێ یێ بەرهەڤە بۆ ڕۆژن تەنگاڤیێ یێ بەرهەڤە بۆ نەخۆشیان تەحەمولێ دێکەتن پێخەمەت ئیسلامێ ما هەکەر ئەڤە بیتن ال دەسپێکا ژیانێ و جحێلینیە و بچیکینیا خۆ نەتڕسیتن. Çawa miştaq nabîtin bo şehîdbûnê? Çawa dema ku mezin bîtin, çawa ku çawa ku dema ku yanî ê dibîte xelîfe û dibîte miroveke mezin dema ku tama şehîdiyê dizanîtin, dema ku dizanîtin ecrê şehîdiyê çend e, li dev Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam tama Îslamê diketin. Çawa miştaq nabîtin? Bêguman miştaqiya wî ya zêde zêde bû bo şehîdbûnê ya Îmamê Elî, Xwedê Teala jê razî bîtin. Lewma yeqîna wî gelek ya zêde bû ku dê rojek ji roja her êtin dê ew şehîd bîtin. Belê miştaqî şehîdiyê bû. Çunkî dibêjin Zeyd Weheb, Zeyd bin Weheb, Xwedê Teala jê razî bîtin, bo me vedigêrîtin. Bêjîtin, Qedime Elîyun Ala qewmin min ehlil Basra, Bêjtin rojekê Îmamê Elî Xwedê Teala jê razî bîtin, bêjtin hate def ehlê Besra. Min ehlil Basrati min el Xewaric, fîhim reculun yuqalu lehu el Ce'd bin Be'ce. Ev zalame navê wî Ce'd bin Be'ce ye, dibêjtin ev zalame nav wan da bû, nav ehlê Besra bi taybetî Xewaric wextê serdemê Xewarica bû, dibêjî nav wana da bû. Dibêjîtin, Feqale lehu, evî zalamî gote, Ce'd bin Be'ce gote kê? Gote Îmamê Elî. Gote, Îtteqîllah, ya Elî fe inneke meyyitun, ji Xwedê bitirse çunkî tu yê mirî. Îmamê Elî Xwedê Teala jê razî bîtin, ew îmamê ku me behsê zuhd û teqwa wî kir, kî dê bêjite wî teqwa, yanî ji Xwedê bitirse. Gote, cewaba wî daye, gote, Feqale lehu Elîyun radiyallahu anhu bel meqtûlun. Nebêje min mirî, bêje min meqtûl, şehîd, dê şehîd bî. Yanî ha li vê li vê wextê jî bîra wî li hendê hat ku we'dê Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam ku yê gotî dê şehîd bî, yê muştaqî şehîdiyê ye. Tî nexêr nebêje mirî ez namirim, ez dê şehîd bim. Lewma Şehadeta di rêka Xwedê Teala de, pêxemetî Îslamê de, bi rastî ew cehêlêt ku rêka Îslamê de şehîd bûn, bi rastî şikdariya cehêl e ku hemî di rêka Îslamê de, pêxemetî Îslamê de, yanî muşarik bûn cîhadê de bo dîfa'kirin ji Îslamê, ev e bo sebebê hindê ku meselen gelek ji wana şehîd bibin û bigehine vê pila mezin Û Xwedê Teala ew hilbijartin bi rastî bo şehadetê. Çunkî ev e Xwedê Teala dibêjîtin, În yemseskum qerhun feqed messel qewme qerhun mîthluh ve tilkel eyyamu nudawiluha beynen nas ve liya'lemillahu ellezîne âmenû ve yettexize minkum şuhedâ. Xwedê Teala dibêjîtin dema ku behsê dibêjite bi surmana heker hîn têşin û êş digehîte we û nexweşî digehine we feqed messel qerh feqed messel qewme qerhun mithlu ev xelkê dî jî yanî kafir jî beramberî hewe eynî nexweşiyê dibînin bêjtin we tilkel eyyamu nudawiluha beynen nas ev roje roj sal zeman Bêjîtin nudawîluha beynen nas, dê dê yanî her rojê ev ev zemane û ev destelat û sulta dê her rojê li ber destê êkî bîtin. Ev e suneta kewnî ye, suneta Xwedê Teala ye. Bêjtin weyettexize minkum şuheda û hendekê ji hewe dê hilbijêrîn dê keyne şehîd. Îzen ew êd ku bûyne şehîd gehiştîne vê pilê, bêguman ev e ew in ew êd ku Xwedê Teala ew hilbijartîn. Yanî Hemî kes nabîte şehîd, îlla ew nebîtin ewê ku Xwedê Teala bo vê pilê û bo vê meqamê ew hilbijartîne. Îzen eve nî'metek e Xwedê Teala wana hildibijêrîtin û yanî hemî kes musteheqî vê pilê û vê derecê nînin. Çunkî bînerêt rêzdar, şehîdan bi rastî pileyeka mezin li dev Xwedê Teala ya hey. Eve Xwedê Teala derbarey wan e dibêjîtin, Wela tehsebennellezîne qutilû fî sebîlîllahî emwata Hîn we hesêb nekin ku ewêd ku li rêka Xwedê Teala yanî çûyn û şehîd bûyn wana hesêb nekin mirî. Yanî ya ji xelkî were ew mirî ne, ne şehîd namirîtin, şehîd id sax in li dev Xwedê Teala. Bel ehyaun inde rabbihim yurzaqûn Belkî ev id zindî ne li dev Xwedê Teala. Yanî ev id sax in li dev Xwedê Teala de. Ferihîne bima atahumullahu min fadlih ve yestebşirûne billezîne lem yelheqû bihim min xelfihim ella xewfun aleyhim ve la hum yehzenûn. Dibêjîtin yanî bi rastî gelek keyfxweş in şehîd ew tiştê ku Xwedê Teala li behiştê daye wan e û yanî û ew mizgîniyet dene wan e ewêd ku piştî wan tên dibêjîtin ella xewfun aleyhim ve la hum yehzenûn çi tirs û çi nexweşî li ser wan şehîdan nîne dema ku Rêka Xwedê Teala mirîn. Bi rastî dibêjtin yestebşirûne bi ni'metin minallahi we fadlin we ennallahe la yudî'u ecrel mu'minîn. Ew kesêt ku di rêka Xwedê Teala de giyanê xwe bextkirî yanî. Ew zehmeta wana belaş naçîtin. Xwedê Teala bi ciwantirîn şêwe dê ecrê wana û dê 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 ecrê wana detê. Îden bînerêt rêzdar. Eve yanî şehîd li dev Xwedê Teala menzîla wî gelek ya bilind e û ew bi rastî yanî pisyara ya hevalêt xwe birayet xwe dikin yê piştî wana yanî pisyara wana dikin ka wana çi lê hat û ew bi rastî berdewam xwezîkêt hindê dixwazin şehîd ku yanî careka dîtir Xwedê Teala wana sax kete ve bînine dinyayê. Bes bo çi bîn zivirine dinyayê? Bo hendê da da yanî bo bo va temaa dinyayê û û û patalê dinyayê? Nexêr, belkî bo bo hendê da careka dîtir bêne dinyayê û da careka dîtir rêka Xwedê Teala şehîd bin. Yanî eve temenniya wan e, eve xwezîkêt yê di şehîdan in ewêt ku di rêka Xwedê Teala şehîd bûyn. Lewma Îmamê Elî Xwedê Teala jê razî bîtin, yanî gelek gelek xwezîk dixwastin ku şehîd bîtin û şewqa wî bo hende ya zêde bû çunkî wî dizanî ecrê şehîdî çend e li dev Xwedê Teala. Ev şebabe ew ev cihêle cihêleke ji hevalet Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam vê hedîsê bo me vediguhêzîtin derbarey ecrê şehîdî û derbarey mezniyahiya mirovê şehîd bêjîtin Miqdam bin Me'dî Yekrîb dibêjîtin Pêxemberî silavet Xwedê li ser bin rojekê got Lîşşehîdî îndellahî sittu xîsal Mirovê şehîd li dev Xwedê Teala şeş ewêdiyet heyn, şeş taybetmendiyet heyn, şeş heqêt heyn eve ya êkê dibêjtin yughfaru lehu fi ewwelî def'e anku yeghfiru lehu fi ewwelî def'e hema ewwil car çi bika xwîna wî hate rêtin di rêka Xwedê Teala de Xwedê Teala dê gunehêt wî hemiya gefrînîtin û piştî henge dibêjtin we yera meq'edehu minel cenne cihê xwe dê li beheştê bînîtin we yucaru min ezabin min ezabil qebr li ezabê qebrî dê ête parastin we ye'menu minel fez'il ekber nexweşiya roja mezin dê ête parastin dê emîn bîtin we yuda'u ala re'sihi tacul wiqar el yaqutetu minha xeyru mined dunya we ma fîha û her wisa taca wî taca serferaziyê dê danine ser wî ku her yaqûteka wê ji dinyayê û ewa dinyayê de ye Li hemiyê baştir û û çêtir e. Ve yuzewwicu ithneteyni ve seb'îne zewceten minel hûril în. Her wisa 72 hûrî dê dene wî. Ve yeşfe'u fî seb'îne min eqarîbihî. Û her wisa bo 70 mirovêt nêzîkî xwe, mirovêt xwe dê şefaetê ketin li dev Xwedê Teala. Ev hedîse Îmamê Tirmizî û Ehmed vedigêrin. Lewma Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêjîtin, Men se'elellâhe şehâdete bi sidqin. Ew ê daxwaza şehîdiyê biketin bes bi rasta daxwazê biketin ji niyeta ka rast û dirist ve bêjtin bellegahullâhu menâzileş-şuhedâ Xwedê Teala dê wî gehînî te menzîla şehîda û we în mate alâ firâşî eke li ser cihê xwe jî bimrîtin dê ecrê şehîdî dê gehîte wî. Ev hedîse Îmamê Muslîm vediguhêztin. Bes bînerê rêzdar. Bi tenê ûminiyet an ku xwezîk bi tenê yanî bes nîne. Yanî ev ûminiyete bi rastî karekê yê yê bi sanahî nîne. Lazim e ev ûminiyete û ev daxwaze daxwazeke an ku hîviyeke rast a bîtin. Ne yanî ne hema bes bi devî we bêjît û bi niyeteke safî nebîtin. Ne. Bi rastî bi niyeteke safî Vê xwezîkê bixwazîtin dê ev ecregehî tewî heke ser cihê xwe jî bimrîtin. Lewma yanî mirovêt tirsinok, mirovêt zeîf bi rastî ev ecre nagehîte wana, bo wana nîne. Yanî mirovek tirstirsok bîtin û vê xwezîkê jî bes serdev bixwazîtin ev ecre bi rastî bo wî nabîtin. Bînerêt rêzdar. Da bi zivrîn bo. Fîqa Îmamê Elî, Xwedê Teala jê razî bîtin, bo baweriya Îmamê Elî, me gotî şewqa wî gelek bû bo şehîdbûnê. Me behsê şehîdbûnê kir boçî? Yanî gelek hez şehîdiyê dikir. Çunkî eve bû. Ev pila şehîdiyê dizanî, menzîla şehîdiyê dizanî, ecrê şehîdiyê dizanî lewma. Bes baweriya wî heker seh keynê li vêrê jî bawerî û fîqa wî dê bo me diyar bîtin. Yanî dema ku Pêxemberî silavê Xwedê li ser bin, Got boyê dê tu şehîd bî, baweriya wî bi hindê ya mukum bû. Wî fîqe hebû, bawerî hebû bi çi? Bi we'dê Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam, bi we'dê Xwedê Teala. Lewma bawerî û fîqe gelek ya giring e, ya fer e bo mirovê bisurman ku bawerî bi we'dê Xwedê Teala hebîtin. Çunkî Îslam bi rastî ku hatiye, divêtin mirovê bisurman Mirovek bîtin bi rastî ji vê dinyayê de her fikreyekê, her fikreka ku Îslam dibêjî tê, lazim e bo xwe bikete silûkek, bo xwe bikete qanûnek, yanî tetbîq ketin. Ev silûke diyar bîtin di teserrufatê wî de. Yanî. Ev mirove rengvedanek hebîtin vê baweriyê li ser teserûfatê wî. Yanî baweriyeka bi rastahî bîtin. Lewma heke ji sehkeynê yanî Îslamê nevêtin bi rastî li me yanî em bes wek Îslam wek melûmat bizanîn. Ew li jiyana xwe reftarê pê nekeyn. Ne Îslamê divêtin heker em tiştek em fêr bûyn emelî pê bikeyn. Îmamê Elî pêxemberî silavit Xwedê li ser hûn got dê şehîd bî. Wî baweriyeka mukum pê hebû û evê fîqe û baweriyê li reftarê wî diyar bû. Çunkî heker kiryar yanî heker melûmat, melûmatê şer'î, melûmatê dînî, zanîna ilmê şer'î heker tesîrê li reftarê mirovî neketin dê bîte ilmekê mucerred beht wekî ilmê ema yanî wekî va ilma dê lê êtin wekî dê bîte merîfetek, zanînek bi tenê wekî cografya û tarîx û eva tişta mirov dizanîtin. Bes bo zanîn û bes. Dê welê êtin. Yanî heker rengvedan nebîtin. Lewma Îslamê divêtin bi rastî ev melûmate û ew melûmatê dînî ku em dizanîn yanî rengvedanek hebîtin ser teserûfatê me de. Lewma heker seh keynê dê bînîn Ebû Derda Xwedê Teala jê razî bîtin. Sehabiyet pêxemberî eve bûn, yanî sehke naxiftinê wan e. Dibêjîtin, Exwefu ma exafu îza weqeftu beyne yedeyîllahî en yeqûle qed elîmte femâzâ emîlte. Dibêjîtin, Ew ê ku gelek gelek ez jê tirsim li dev Xwedê Teala eve ye, Xwedê Teala min ragirîtin, yanî dema ku ez digehme beramberî Xwedê Teala min ratwestînîtin. Bêjîte min, Erê baş e tu fêrî ilmî bûy û te zanî te çi te çi emel pê kir. Yanî Îslam îhtîmamê bi emelî zêdetir detin. Îmamê Umer Xwedê Teala jê razî bîtin çi dibêjtin? Dibêjtin, La yexrurke qarî'el Qur'anî welakin unzur hel ye'melu bihî. Dibêjîtin ew mirovêt ku gelek Qur'anê dixînîtin, bêjî bila tu tu yanî serdane çe gelek xandina wî ya Qur'anê. Çunkî gelek xelkê hey gelek Qur'anê dixînîtin. Bes dibêjtin welakin zur hel Hel ye'melu bihî, sehkê, erê hende xwendina wî ya Qur'anê hende dixwînîtin, erê emelî pê diketin an ne? Yanî sehke emelê wî, ka çend emelî pê diketin? Heker ne bi tenê xwendina Qur'anê çi faydeyî nade te wî heker emelî pê neketin. Bila gelek Qur'anê bixwînît, bes heker reftarêt wî reftarêt Qur'anî nebin, heker bi Qur'anê neketin, heker dîf Qur'anê neçîtin, heker emelî pê neketin bo çi ye? Qur'anê dixînîtin belê pa eksî rêka Qur'anê pirêve çîtin. Qur'an yê dibêjîtin eve rêka rast e û bi vê rêkê diçîtin. Qur'an dibêjîtin vê gunehê neke ew diçîtin diketin. Yanî we rubbe qari'in lil Qur'anî wel Qur'anu yel'enuhu dê dê metela mirovî welê êtin. Yanî eker mirov Qur'anê bixînîtin Pêxember aleyhî selatu weselam dibêjin gelek Qur'an xînê tên Qur'anê dixînin belê pa Qur'an le'neta li wa dibarînîtin. Bo çunkî reftarê bi Qur'anê naketin. Çunkî eksî Qur'anê pirêve çîtin. Qur'an yê dibêjî tê eve rêbaza heq e, eve rêbaza Îslamê, eve rêbaza Pêxemberî aleyhî selatu weselam eksî wê diketin. Eksî wê pirêve çîtin. Qur'an dibêjtin vê gunehê neke ew wê gunehê diketin. Îzen eve bi tenê faydeyê mirovî nadetin. Lazim e reftarêt mirovî reftarêt Qur'anî bin da Qur'an faydeyê bigeyîn tê. Vica Îslamê bi rastî silûk li me divêtin. Emelit emel daxwaza emelî li me diketin. Lewma heker em seh keynê thîqa Îmamê Elî gelek gelek ya mukum bû bi çi? Bi axiftina Pêxemberî eleyhî selatu weselam. Lazim e thîqa me, baweriya me bi we'dêt Pêxemberî eleyhî selatu weselam, bi wu'ûdêt Xwedê Teala ku dibêjtin heker hîn vî şolê baş bikin ev e ecrê hewe ye, ev e dê dê vî ecrî wergirî. Lazim e me bawerî bi vê çendê hebîtin. Lazim e em reftarêt baş dikin boçî? Çimkî em dizanîn Xwedê Teala dê roja qiyametê dê muhaseba me ketin ser her kareke xirab. Thîqa me lazim e ser hendê hebît heker em gunehekê bikeyn Xwedê Teala dê muhaseba me ketin. Heker em reftarekê baş bikeyn Xwedê Teala dê ecrê me dete me. Sehabiyet Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam, qutabiyet qutabxana Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam baweriya wa bi vê çendê ya zêde bû. Lewma it serkeftî jî bûn bi rastî. Me gotî Îslam gelek herîs e ser hindek ku bi rastî tekwîna kesatiya mirovê bisurman biketin, eqîdeka dirust rast û dirust li devfî çê bibîtin û li ser esasê Îslamê û Îslamê bikete miqyas, pîver bo hemî axiftin û kiryarêt xwe û bo hemî efkar û hizrêt xwe li jiyanê de. Bi rastî bînerêt rêzdar, hindîke kufr e û dujminêt Îslamê ne, li şerq û xerb ve, rojhelat û rojava ve. Ewa bi hemî şiklekî û ew mihawelata dikin ku şev û roj, şev û rojê dixwe dikene êk û mihawelata dikin ku yanî van hizra li mejiyê mirovê bisurman bînne der. Dujminatiya Îslamê dikin, yanî efkarêt xirab tînin, yanî. Teşwîha Îslamê dikin. Yanî şubuhata bo misilmana çê dikin bi taybetî derbareyê thîqe û baweriya wan a bi Îslamê. Lewma yanî wana divêtin berdewam heta nûra Xwedê Teala bitamrînin bi rastî. Wana divêtin vê vê geşatiya Îslamê nehêlin û berdewam jî vê mihawelatê dikin. Çunkî ew dizanin heker Îslam hebîtin. Heker mirovê bisurman reftarî bi Îslamê biketin, Îslamê têbigehîtin, xelk têbigehîtin di Îslamê de, ew dizanin, yanî bi rastî dizanin ku mulkê wan e û desthilata wan e dê kêm bîtin. Ew dizanin bi rastî neşên malê xelkî bi naheq bixwin. Heker xelk Îslamê gehişt, têgehişt rastî û narastî çi ye, heq û batil çi ye, neşên her wisa malê xelkî bixwin, gendelî namînîtin. Û her wisa yanî erşê wan e, kursîkê wan e bi rastî Her her wisa neşên yanî fesada li ser ser erdî bikin û neşên her wisa yanî ziyanê bigehînine xelkî. Lewma yanî bi rastî gelek gelek cara yanî li dinyayê de mihawele têne kirin ku îslam sum'a îslamê an ku bisurman ê di îslamê negehin û reftarî pê nekin. Bes lazim e em vê çendê bizanîn û em vê van yanî sehkeynê baş e dewrê me çi ye? Dewrê me wek bisurman Yanî li vê çendê çi ye? Em lazim e çawa çawa vê vê yanî xelkek wekî divêtin teşwîha sum'a Îslamê biketin lazim e em çi bikin? Ewa me divêtin bi rastî ewa me divêtin li vêrê yanî ku mirovê bisurman pê re bîtin evê ye bi rastî lazim e mirovê bisurman xwe museleh ketin. Bes bi çi sîlahekî? Bi sîlahê bîr û baweriya wî. Lazim e bîr û baweriya mirovê bisurman ya mukum bîtin. Thîqa wî bi Xwedê Teala ya mikum bîtin, heker thîqe û bawerî wî hebin bi Xwedê Teala û bi menhecê Îslamê, Xwedê kes neşêtin, çi teşwîhatek bête kirin, çi axiftinek bête kirin, zerar nabîtin. Lewma û lazim e em bi rastî beramberî van van efkarêt heddam, van hizrêt yêt ku tên teşwîh dikin, Lazim e em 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 muwacehê bikin wekî Îmamê Elî Xwedê Teala jê razî bîtin. Bi rastî lazim e eve jî çênabîtin. Yanî em neşên rû muwaceha va tişta bikin îlla heker peywendiya me digel Xwedê Teala ya baş nebîtin. Lazim e peywendiya me peywendiyeka mukum bîtin digel Xwedê Teala. Tewekkula me ser Xwedê Teala tewekkuleka rast a bîtin. Lazim e em hewalê bikin ku bes razîbûna Xwedê Teala li def me ya yanî ser vey hemî tiştekî bîtin. Heker Em Xwedê Teala ji xwe razî keyn û em xelkî perwerde keyn ser vê çendê ser teqwa Xwedê Teala, taetê Xwedê Teala û em ji ezaba Xwedê Teala bitirsîn. Bi rastî yanî wekî bi taybetî wekî me gotî evro em gelek gelek pêdivî hindê ne û em berdewam bîn ser rêka dirist. Heker me ev e kir, heker me ev çende kir, bi rastî dinya dê li ber çavê me çi bîtin? Dê biçîk bîtin. Dinya dê li ber çavê me biçîk bîtin û nexweşî dê li ber çavê me mezin nabin û her wisa ew weîdê kafira bi rastî çunkî dijminê Îslamê gelek cara yanî wekî dibêjin hêrişa dikin an axiftinê yê dijwar dibêjin ev e jî li ber çavê me dê biçîk bin û em dê serkeftinê bînin bi rastî serkeftin dê rê vebîtin û bisurman dê serkevin çunkî Xwedê Teala dibêjin ya eyyuhellezîne amenu În tensurullahe yensurkum ve yuthebbit aqdamakum, Heker hîn dînê Xwedê Teala ser bêxin, Xwedê Teala jî bêguman dê hewe ser êxîtin. Belê bînerê rêzdar, mirovê bisurman bi rastî îmana wî, baweriya wî ya mukum e bi we'dê Xwedê Teala û ev e ev vê dersê em heyata Îmamê Elî dê fêr bîn ku çend baweriya wî û thîqa wî bi we'dê Xwedê Teala ya mukum bû. Belê pa mirovê bêdîn, mirovê kafir, mirovê munafiq çi bawerî nîne. Baweriya wan a hel roja êkê dê diyar bîtin wekî çawa ev munafiqa roja Ehzab de ewêd ku bi nav got em bisurman în, çawa îmana wan a diyar bû, çawa baweriya wan a eb we'dê Xwedê Teala diyar bû. Aha eve Qur'anê dibêjîtin, Ve iz yeqûlul munafiqûne wellezîne fî qulûbihim meredun ma we'edena Allahu ve resûluhu îllâ gurûra. Van munafiqa digot ew ê ew tiştê ku Xwedê Teala û Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam we'de daye me, gotî we'dê wan e bi tinê serdabirin bûyne, çi tiştekê dîtir ne we. Bes mirovê bisurman ne, mirovê bisurman îmana wî ya mikum e, lewma li Xezwetil Ehzab jî de. Li wê rê jî da serkeftin bisurman, çunkî baweriya wan e bi serkeftina Xwedê Teala ya mikum bû. Evana divêtin berdewam dînî zeîf ken. Yurîdûne en yutfi'û nûrallahi biefwahîhim ve ye'ballahu illa en yutimme nûreh welew kerihel kafirûn. Belê bînerê rêzdar. Pêxemberî aleyhî selatû weselam gelek ciha de we'd dabo bisurmana ku dê serkevin. Niha vêrê cihê hendê nîne ku em behsê van we'da bikeyn. Gelek we'd bûn her wekî gote Emmarî û gote Bîlalê Hebeşî û gote Uthmanî û gelekê dîtir û bilfi'l ev we'de jî hemî hatine cih. Li vêrê mawê bernameyê bi dîmahîk hat hekerna gelek axiftinê mayên ser vî babetê fîqe bi we'dê Xwedê Teala. Em hêvîdar în em jî wekî Îmamê Elî Xwedê Teala jê razî bîtin fîqe û baweriya me bi we'dê Xwedê Teala tmukûm bin da em jî wekî wan serferaz bîn. Serbilind bîn dîn û dinya de û em jî pêş bikevîn û û em jî wekî wan e bi rastî navê me jî li dîrokê bimînêtin. Heta xelekeka dîtir bimînin di xêr û xweşiyê de. Xwedaya mezin û dilovan digel hewe bîtin. Wesselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.